Belê temaşevan hêja bêguman sera ser vê pirsê mêvana kamê ya hêja ye. Faiz Abdulwahad Vekulara Civakê li Rêveberatiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Civakî li Parêzgeha Duhokê. Faiza Xan spas bi vê derfetê. Êdî Wezareta Karûbarên Civakî li Duhokê pesna vê ezmûna Duhokê dike dibêje em ê vê ezmûnê li ser hemû Kurdistanê polên bikeyn. Kewata gelo ev ezmûne we çawa îna pêş û hûn çawa serkeftî bûne tê de? Belê zor pê xweşhal im ev rûkelvêrê gelek spas. Perwerda giştgîr sîstemekê cîhanî yê nîvdewletî ye. Zîka peyrew bûye li Kurdistanê seranserî Kurdistanê jî bes li Duhokê yan seranserî Iraqê bes li parêzgeha Duhokê piştevaniya hikûmeta Swîdî bûye. Bi heku dibêjin rekezê esasî yê programî ew e hemahengî û karkirin pêk ve navbeyna Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê, Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komelatî ku Rêveberiya Giştî ya Çavdêriya Komelatî ka çi ezmûn hene, ka çi stafê profeşnal heye yê şarazat warê serederîkirin gel xwedan pêdîwîstiyên taybet Piştgiriya perwerdê biketin di nav qutabxanê wê de da ku şiyan dabîtin medrese jîngeha xwe wisa xweş ketin û zemînê xweş ketin bo hemî zaroya cihê xwe bibînin di nav sîstemê xwendinê de. Perwerda giştgîr ser binemayekî têtin. Ev ev hemahengiye cihê xwe ser erdê waqi'î bibînitin di nav qutabxana de. Rahênanê bi mamostaya bête kirin. Jîngeha medresê asankarî tê de bêne kirin bo xudan pêtiviyên taybet ew ên heko dibêjin eweqeka cesedî hebîtin, çi rempa dirist kin, çi bo ew ê nabînan cihê gopalî çêketin, cihê destşoya bo çêketin, ronahiya qutabxanê xweştir lê bê ketin. Zêdebarî ku binemayê esasî yê qutabxanê em hemî jî dizanîn mamosta ye. Rahênanê bi mamostay biketin, şiyanê bi mamostay ava ketin ku baştir bişêtin, fêrkirinê biketin di nav eynî polê de corewcorên zaroka tê de hebin, xudan pêtiviyên taybet yê leşî û xudan arêşên komelatî, xudan arêşên derûnî hemiya pêk ve bişêtin bi êk rê wan hemiya bixte jêr sîstemê xwendinê. Ev e bo perwerda giştgîr ya evro ke Wezareta Kar lê hazir boy. Ev e sê çar sal bû me ser şolt kir. Zêdebarî du projê di jî hebûn. Ez nizanim cenabê hewe textiye kir an ne ku wezaretê bi fer dît evro ke heko dibêjin ronahiyê bêxte ser. Êk di nav sîstemê Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komelatî de sîstemê Tak pencer bo xizmeta hewlatiyan ya dirustkirî ku da bi kêmtirîn kat de bê ku hewlatî zehmetê bikêşîtin gehte xizmeta xwe di nav Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komelatî zêdebarî vekirina rêveberiyeka nî bînayet hate nîjenkirin û tiştên pêtivî Bo vekirina xolên pîşeyî ji layê GIZ ve hate da hatine temînkirin. Ev e jî hate vekirin evroke bi hatina Wezîra Wezareta Kar û Karobarên Komelatî li Duhokê. Belê helbet Konsolê Almanya jî ez barim di nava şandî de hebû ku niha em dişopînîn. Faiza Xanîdî parêzgarê Duhokê jî hebû, Rêveberê Giştî yê Çavdêriya Civakî jî hebû. Kewata te behsê zarokên bêsemyan jî kir. Helbet ev kesên xwedan pêdiviyên taybet di nava hemû civakan de hene. Lê zarokên bêsemiyan hene, bêserperişt hene ku li ser cada ketine, kes niye çavdêriya wan biket. Kewata gelo bû li xwe girtina van zarokan ku ev zaroke jî bi vî awayî bêne perwerdekirin, bibine kesên saxlem we çi kiriye? Belê, nav programê Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komaladî de xaniyê teyn li Herêma Kurdistanê ev xaniye çavdêriya zaroka diken yê di bêsemiyan. Lê bi rêka vê rêveberiya parastina rêveberiya senterên parastina zarokan ku dibêjin destnîşankirina wan zaroka dikin. Ew zarokên tûşî tundûtîjiyê dibin, ew zarokên metirsiyê de jiyana wan a, ew zarokê ku deybabêt wan a baş serperiştiya deybabîniyê lê nekin yan yê dimîne ser ca de, ev e hemî jêr programê wê rêveberiya Senteran e ya senterê xêzan û parastina zaroka. Ew dê destnîşan ken, ew dê lê geriyên, ew dê bînin. Dê hewl den gel polîsê, dê hewl den gel rewşenbîrî, dê hewl den gel perwerdê û saxlemiyê hemî pêk ve xizmeta bo van zaroka pêşkêş ken. Ji ber hindê jî derencamê her vê ew bû yê di vî karî û hemahengiyê ku Lijna Parastina Zaroka Seranserî Duhokê zor ya ektiv e ku van layenên mîrî hemiya pêk ve têxte di eynî di wext de di eynî kombona de dante beramberî êk dê kerem ken hîn hemî pêk ve herêkê bi gorey ew xizmetgozariyên bo zaroka pêşkêş diketin dê vî bo vî zarokî çi ketin. Hemî pêk ve bi rêka vê lijnê û bi rêka vê rêveberiya şinî hatiye damezrandin destê êkê digirin û piştevaniya êk û do dikin layenên mîriyê cida cida û xizmeta van zaroka dikin bo parastina wan ji metirsî her cûre metirsiyek hebîtin çi di nav xêzanê de bît yan qutabxanê yan komelgehî yan cihêkarî hinde zarokê heyên cihêkarî pêtivî hindê ne ku piştevanî lê bête kirin. Ew in ew ê jiyê wan a ji 15 saliyê borî û yasa rênmaya detê ku kar biketin gel semyanê xwe yan kesekê nêzîkî xêzana xwe vêca dê çawa ête parastin û jê çavdêriya û sîbera yasayî bîtin bi rêka van rêveberiya û bi rêka vê hemahengiyê ev karet hête kirin. Belê elbet û zanîn gelek tayên rêveberiya we hene bo nimûne ji xwe girtina kesên dan emir evên ku kes û karên wan Beref nebî bi xwe dan dike gelê cara em dişopînîn gelê baş têne çavdêrî kirin xwarineke baş cihekî gerim yê baş. Kewate di çarçovê vê prosesa perwerde û fêrkirina kesên xwedan pêdiviyên taybet gelo we çi nimûnên balkêş hebûne ku fêle nev kese geşê dikin xwe digel civakî van bêguman hewldanên we biguncînin di nava qutabiyên asayî di qutabxanan de bixwînin? Belê nimûne her zor in mamosta. Nimûne ez dişêm em em neşên nava bijîn lê me keysê gelekê jimareka keysên baş hebû ku di van sê çarê salê çûyî de şiyayîne bi rêka vê hemahengiya navbeyna her du rêveberiyên giştî ew zaro cihê xwe di nav qutabxanê de bînitin. Berî niho çû bes li senterê senterê ser bi Rêveberiya Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Komalatî de di çarçovekê gelekê biçîk de fêrî xwendinê û nivêsînekê dibû dibîtin heta astekî jî şiya bîtin xwendina xwe bi rêve betin û bawernamekê jî ya bineret bi dest xwe ve bînitin lê da ku tu vî zarokî bikeye hawlatiyekê normal di nav komelgehî de û yê guncay bî digel vî komelgehî de tiviya di nav medreseka normal de bîtin digel hemî zaroyan çite qutabxanê wan babeta welgirît yê hemî zaro weldigirin ji ber hindê perwerda giştgîr aha li vêrê dewrê wê ew bû ku bi rêka vê hemahengiya her du rêveberiyan û piştevaniya hikûmeta Swîdî a ev cihe xweş kir bo hindê zaro Ne bimînetin yê veder ji komelgehî û di nav xêzanê de û di nav înstîtûteka ser bi rêveberiya giştî de belku yê guncayî bîtin hawilatiyeke normal bît zarokeke heyata xwe gelek normal bi rêve bibet di nav komelgehî de nav qutabxanê de û gelek deybab jî ew hişyarbûn bo çêbo gelek mamostayên perwerdeyê halê hazir. Ev mafe gelek bi giringiyê danay. Rast e giraniyeka ê xistiye ser perwerdê, rast e girankariyeka ê xistiye ser şanê di mamostaya. Bes dilê wan ayê pê xweş e çunkî dibînin derencam jiyana van zaroka tê te parastin. Belê. Gelê spas Faiza Ebdulwahed, Vekulara Civakî li Rêveberatiyê Giştî ya Çavdêrî û Geşepêdana Dihokê li Dihokê. Spas.